Li çar gundên navçeya navendiya Diyarbekirê yenî şehîrê yên bi navê Qamişek, Eyniyetî, Mala Fîsê û Herbûtê 25 rojin av nayê. Li van gundan kêm zêde 5000 welatî dijîn û ji ber neyîna avê mexdûriya gundiyan her ku diçe mezintir dibe. Derbarê neyîna avê de jî muxtarên gundan hewl dane bi berpirsan re biaxivin lê encamek bi dest nexistine. Muxtar dibêjin ji wan re hatiye gotin ava bajêr kêm bûye ji bo ku av têra bajêr bike ava gundan tê birîn. Ji me re divê ava Diyarbekir kêm e qîmê we nake em gunda ew qismîş dik qirsalê ve mesela cihê baliyê şehîr ama mêze dike av ji we re qîmet qenem dêm bidê wanî mesela nav şehîr êwe em nav me got pekî sebeb jî divê av kêm ew ji berê we. Welatiyên ku li van gundan dijîn dibêjin ji ber ku av pêdiviya sereke ye ew nikarin di nava rojê de gelekî karê xwe bikin û kesên derfetên wan hebin bi tankêran ji derveyê gund avê tînin. Lê vê carê jî ji ber ku ava tînin nepaqij e dibe sedema nexweşiyan. Av tune zaten hayat sekine li vir gund zaten bu av nibika çawa yaşamış be. Em telefonê dîskî dike dîskî ji mer dibe ki me qisar ekibê me qismiş kirî em ê bide şehîr arkadaş ma em li serê çiyan nin em jî bajêrin em jî gundin em jî îsane. Yani vî heqê we tune û ji me re viya dibêje. Hûn sayaja we tê hûn saeta xwe xwe derin. Hûn perê xwe digirin arkadaş tu cê me çî hûn çi mal me werdike. Firkê av tune tişkî nayiştinê feraqê me giser dezgene. Em bê avin em derin bi tilmatînê qîm dake ava qinarê pîs ji me re nabe. û em derin çolatîne boş e. Av jî zengarî gelê me giş a ser ev da ketine me êvarê di texsî birî ew temam heye em car birêxin. Nikar ravin atêşê wayî û vedirşin û nikar rav ser xwe. Ev hema ta tê me hema ber tayê em betaniya dikişîn ser xwe û ta me derramê kîkanin rave. Di meha tirmehê de gerînendehiya karûbarên avêya Diyarbekirê bangî kiribû ku divê li Diyarbekirê di bikaranîna avê de hişmendiyek hevparçê bibe û heta ji welatiyan were divê avê hewan te bikar neynin. 25 rojin li çar gundên Diyarbekirê av tune ye. Welatî ji bo ku avê bibin mala xwe li ber tangeran dikevin dora avê lê ava ku dibin malê jî ji bo rojekê jî têra wan nake. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.